Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve afdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Belêd min, hîro ekê ji waro ser Suret el-Fatiha dankim û ji waro Suret el-Fatiha tefsîr kim. Yanî pir hene Suret el-Fatiha dixwînin xaseten wextê li mê. Welakin çi me'nesê Suret el-Fatiha û Xwedê çi tê de bi me re gotî û negotî em nizanin. Bes innî em dixwînin. Welîzalik gerek her yek ji me zanibe çi me'nesê vê ayeta û Xwedê bi me re gotî çi îla xêr zalik qandenî me re kanî innî me re bielmê rind e. Feîzen Suret el-Fatiha. Summiyet bi Suret el-Fatiha li'enneha ewwel sure fi'l-Qur'an. Wextê em ni Qur'an vedikin kîjanî suret em dibînin bi çavê xwe? Ewwel suret, Suret el-Fatiha. Hevaya ku ê didiyê berigî wextê em kê meselen suretek ji Qur'an bixwînin em kê bibin E'ûzû billahî mineşşeytanîrracîm Bismillahirrahmanirrahîm. Xwedê Rebbil-Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahîm feîzâ qera'tel-Qur'an festaiz billah mineşşeytanîrracîm. Yanî Xwedê dibê heger wextê tu kê Qur'an bixwînê bibê E'ûzû billahî mineşşeytanîrracîm paşê tê bibê Bismillahirrahmanirrahîm. Îzen çi me'nesê Er-Rehman Er-Rehîm? Er-Rehman ey fî'd-dunya we'r-Rehîm fî'l-âxire. Rehman Rebbil-Alemîn Innî mexlûqatê xwe û însên tê rehmê vê dinê de Werrehîm heva royê qiyametê. Tefsîrik din heye dibe Errehman ammeten Werrehîmu xassa. Tefsîrik din heye dibe şûrêd Errehman me'nesê xwe innî bi şekil am Xwedê Rebbil-Alemîn li gî tê rehmê. Emma Rehîm ayetik heye bi Qur'anê de Xwedê Rebbil-Alemîn dibe Bismillahirrahmanirrahîm Yextessu bi rehmetihî men yeşa. Îzen Rehman am, bi şekil am Xwedê li gî tê rehmê, Rehîm tiştikî xas Xwedê Rebbil-Alemîn meselen îbad ji îbadet meselen ji îbadê xwe hene însan hene Xwedê Rebbil-Alemîn xisûsî li vî însanî tê rehmê. We zanî enbiya, murselîn, ewliya, selewatu Rabbî we selamu aleyh. Îzen er-Rehmanu amme wer-Rehîmu xasse, wer-Rehman fîd-dunya wer-Rehîm fîl-axire. Pir tefsîr heye me'nesê er-Rehman wer-Rehîm. Em werin ser sûret El-Fatiha. Xwedê Rebbil-Alemîn berî dibe Elhamdulillahî Rebbil-Alemîn. Heva Rebbil-Alemîn hemd û sena xas ji xwe re dike û ber me elimund innî em hemd û şikr ji Xwedê Rebbil-Alemîn re em bikin. Elhamdulillahî Rebbil-Alemîn ennehu wehdeh la îlahe geyruh we la şerîke leh. Elhamdulillahî Rebbil-Alemîn innî hevalê Xwedê tune ye, Qiçkê Xwedê Rebbil-Alemîn tune ye, jinê Xwedê Rebbil-Alemîn tune ye. Xwedê dibê Bismillahirrahmanirrahîm Qul huwallahu ehad, Allahus-samed, lem yelid we lem yuled we lem yekun lehu kufuwen ehad. Vê kofirna ê dibên qiçkê Xwedê heye, Îse loyî Xwedê ye, meselen dibê Meryem jinê Xwedê îla xêr zalik pir tawaîf hene û pir însan hene Vê şûrna ser Xwedê Rebbil-Alemîn dikin, dibên innî Îse loyî Xwedê ye îla xêr zalik neûzû billah mîneşşirk hevo ekber şirk û ekber kufr innî însan wextê bibê hevolê Xwedê heye ew qiçkê Xwedê Rebbil-Alemîn heye. Vana di ê îbadetliqiya ji esnam re dikin Ew meselen ji çêlo re, ew çiqasî mexlûqat heye jê re îbadetliqiyo dikin ji xêrî Xwedê re, hev gî kufr, gî îşrak wel'iyazûbîllah. Fe Xwedê Rebbil-Alemîn dibe Elhemdulillahî Rebbil-Alemîn, Elhemd û şukr ji te re ya Rebî înnî tu bi tenê ye, ne jinê te heye, ne quçkê te heye, ne ewlodê te heye, ne hevalê te heye, Elhemdulillahî Rebbil-Alemîn. Pêxember sallallahu aleyh we sellem dibê, dibê Îsteşfû bîma hemedallahu bîh nefsuh. Dibê bilo ji we re şîfo bê, vê sûretî ê Xwedê Rebbil-Alemîn tê do hemd ji xwe re kirî. Kîjan yê sûretî ya Resûlallah sallallahu aleyh we sellem û ê pesnê xwe dayî Xwedê Rebbil-Alemîn ser xwe yanî Sûret El-Fatîha we Sûret El-Îxlas Sûretê Qul huwallahu ehed heta toliyê. Îzen Bîsmîllah er-Rehmanir-Rehîm me zanî çi me'nesî wî? Bes vi derê tiştekî heye, Bîsmîllah, Allah subhanehu ve teala. Sakin çiqasî mexlûqat heye, çiqasî tişt heye, em bibin hîr û muşrîkîn çiqasî mesela secde dikin ji xêrî Xwedê re. Paşê notê na, herin Hindiyê bi tenê 3000 taîfe bi tenê tê de heye, 3000 mezheb tê de heye, 3000 nû ji îbadetliqiyê re meselen tê de heye. Yanî ji xeyrî Xwedê re secde dikin û îbadetliqiyê re dikin. 3000 nû heva eqelişî heva bes bil Hind bi tenê ye. Yanî hîro bi Hindiyê de heye heva ji cerdûn re secde dike û îbadetliqiyê re dike kî ye? Cîkî xas heye cerdûn dikine vê milletî vê taîfa derin li mê dikin û secde dikin ji cerdûn re. Hev nûek ji vana heye ji Hindiyê îbadetliqiyê ji cerdûn re dikin. Hinek hene îbadetliqiyê re meselen ji çêla re dikin. Hinek hene ji behrê li îce yanî ji nehrê li îce jê re secde dikin, îbadetliqê jê re dikin, meselen mirinê xwe dişewtînin, wê de bûj dikin îla xêr zalik. We zanî hinek hene îbadetliqiya ji rû re dikin, hinek hene ji însên re, hinek hene ji jina re, hinek hene meselen senem çê dikin ji zêra jê re secde dikin, hinek hene ji pez re. Yanî paşî notên ji gî re secde dikin. Bes mulahezetê min li ku derê hûn zanin ku derê. Înî her meselen tiştekî jê re îbadetliqiya dikin navik xwe heye. İlah el behr, ilah meselen el ard, meselen ilah el şems, ilah el qemer hevna vê navna lê kirine. Her tiştek navê xwe heye. Meselen ê çêlo, meselen ilah el şems, her tiştek navê xwe heye, navê xwe ilah, ilah, ila xêr zalik. Wadî tiştekî ji vana ê jê re îbadetliqiya dikin navê xwe Allah, Haşa Xwedê Rebbil Alemîn. Vê nava mucîze min mucîzatillah û navekî xas bi Xwedê Rebbil Alemîn nameşe kes navê xwe bi vê nava bike. Ne îbadetliqiya meselen ji çêlê re filan û filan re dikin navê xwe merûf e, navê xwe ne Allah. Feqet vê nava xas bi Xwedê Rebbil Alemîn. Heva mucîze min Allah subhanehu ve teala. Feîzen El-Rehman we'r-Rehîm û Allah çi me'nesî wî me zanî. Elhemdulillahî Rebbil Alemîn me fehm kir çi ye yanî. Û Pêxember Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bi me re got ji xwe re bi şîfa kin Sûret El-Fatîha û Sûret El-Îxlas. Elhemdulillahî Rebbil Alemîn. El-Rehmanî'r-Rehîm. Noko me ji we re tefsîr kir me'nesê El-Rehman we'r-Rehîm. Malîkî yewmîddîn. Hîro meselen ez xwedanê vê milka me, ez xwedanê vê hewşê me, ez xwedan zeytûna me, ez xwedan erd me. Her meselen însan xwedanê meselen me'melê, xwedanê vê peziyê, xwedanê vê peroyê, xwedanê vê hewşê, her yek ji me milkê xwe heye, xwedanî tiştê xwe ye, ne wergî ye. Royê qiyametê tiştî ji te re tine ye. Ebeden. Tu ne xwedanî milk e, tu ne xwedanî tiştoy royî qiyamet e. Feqet Rebbil Alemîn, Xwedê Rebbil Alemîn dibe Er-Rehman, Er-Rehîm, Malîkî Yewmîddîn. Vê dênê de her yek milkê xwe heye, her yek xwedanliqiya tiştekî dike, bes welakin royî qiyametê xwedanê milk û îşa û tişta giştiko Rebbil Alemîn, îzen Malîkî Yewmîddîn. Ya Allah! Îyyâke na'bud ve îyyâke nesta'în. Em ji kî re îbadetliqiyo re dikin? Ji çêlo re, ji rû re, ji hêv re, ji însên re, ji senem re em îbadetliqiyo re jê re dikin, lê em ji Xwedê Rebbil Alemîn re îbadetliqiyo dikin. Îzen ya Rebbî em ji te re îbadetliqiyo dikin ya Rebbî. Em ji kesî te re îbadetliqiyo nakin ya Rebbî. Em eniyê xwe nakin erdê menê kesî xêrî te ya Reb. Em ji te re secde dikin û em ji te re bi te re ya Rebbî em îbadetliqiyo re dikin. Em ji kî re îbadetliqiyo re dikin? Ji Xwedê Rebbil Alemîn bi tenê. Xwedê em xelq kirin, em honîn dinê, em honîn meydanê, menê innî em îbadetliqiyo em jê re bikin. Xwedê Rebbil Alemîn dibê Bismillahirrahmanirrahîm, Wa ma xelaqtul cinne wel insa illa liya'budun. Îzen Rebbil Alemîn xêr em xelq kirin, em xelq kirin, innî menê em jê re îbadetliqiyo jê re bikin. Feheva heqê Xwedê Rebbil Alemîn ser me heye, Innî em jê re îbadetliqiyo bikin, xêre Xwedê em xelq kirin, Xwedê Rebbil Alemîn em honîn minel edem ilel wucûd. Berê nokno bi çend salo bilo were bîrê te, tu tiştikî ne meskûr bî. Xwedê dibê hel ete alel însanî hînun mined-dehr lem yekun şey'en mezkûra. Ye însan bilo were bîrê te, berê nokno bi çend sal tu tiştikî ne meskûr bî. Tu tiştikî nehatî bî meydanê. Ebeden tu tiştikî ne meskûr bî. Çavê xwe bigir tu tiştikî nabînê. Ye însan tu hana bî, tu vê tûnî bî. Min te hanî meydanê, min te xelq kir, min te hanî mînel edem, tiştikî ne meskûr, el edem, min te hanî mînel edem îlel wucûd, min te hanî vê dinê, min te îzhar kir û min te xelq kir ye însan. Heqê min ser te heye innî tu ji min re îbadetliqiyo bikî. Îzen ye însan, Rebbil Alemîn mînel edem te hanî îlel wucûd, Me'nê çi? Me'nê tu Rebbê xwe nas kê û me'nê tu bi qûlê Xwedê bê, merî gu ez qûlê Xwedê me, ez ebdê Xwedê me, tu kê bin emrê gindi rabê û rûnê, tu kê jê re îbadetliqiya re bikê. Îzen, Îyyâke ne'bud we îyyâke nesta'în, em îbadetliqiya ji te re dikin ya Rebbî, ne ji kesê xêrê te re. We nesta'înu bîllah subhanehu we teala, eyî îş em kê bikin, em ê bibin Allahul muste'an, tewekkeltu alallahil ezîzir rehman, el îbade wel îstî'an. Nesta'înu bîllah subhanehu we teala, îbadetliqa em ji Xwedê re dikin, em îstî'anê û quwet û meded em ji Xwedê xwe dixwazin. Îyyâke na'budu we îyyâke nesta'în. Ihdina s-siratal mustaqîm, hâzâ s-sirat Eyî sirat? Sirat yewm el-qiyame, ya Rebbi ic'alna ala s-sirat el-mustaqîm yewm el-qiyame, fe în kunte fî-d-dunya ala s-sirat we kunte mustaqîm bi-amelik lillah sewfe tekûn ala sirat el-mustaqîm yewm el-qiyame bi-îznillahî el-ezîz el-rehîm. Wekî vê dînê de tu ser sirat û mustaqîm tu dimeşê, bi îbadetliqiyê û bi emrê Xwedê tu radibe û tu rûdinê û ser sirat mustaqîm tu dimeşê, wekî enbiya û murselîn çû berê îbadetliqiya ji Xwedê Rebbil Alemî re kirîn, bi rêkê heqê meşîn, tu jî ye însan vê dinê de ser heq û heqîqet bimeşe û îbadetliqiya ji Xwedê re bike, vê dinê de ser sirat musteqîm bimeşe, sirat musteqîm yanî bi doxirliqi û bi emelê dirind û însaneti û wekî Rebbê te ji te xwestî bike û wekî pêxemberî te Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem te re gotî bike, bike. Tu vê tûnî, tu vê îşî bikê vê dinê royê qîyametê tikê ser sirat musteqîm be, bi enbîya û murselîn û şuheda û salihîn îla xêr zalik. Ihdina s-siratal mustaqim bi nefsil weqt innî hevwa dua, Ya Rebbî ihdina s-siratal mustaqim, ic'alnî minet-ta'i'în ellezîne yesîrûne ala nehcike ya Rebbel alemîn we ala nehci hebîbike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ihdina s-siratal mustaqim, siratal lezîne en'amte aleyhim. En'amte aleyhim humul enbiya wel murselîn el ewliya es salihîn îla xêr zalik, Ya Rebbî bilo innî e tim ser ta'a û îbadetliqiyo bimeşim wekî tu dixwazî ez bikim ya Rebbel alemîn. Îzen ser sirat-i musteqîm bim vê dinê de, me'nê rayê qiyametê win ser sirat-i musteqîm bi hevalê pêxemberî xwe Muhammed re bin bibin sallallahu aleyhi we sellem winî herin têkevin cennetê înşaellah mîne sirat îlel cennê. Sirat ellezîne en'amte aleyhim humul enbiya wel murselîn wel ewliya wes salihîn gayril mexdûbî aleyhim humul yehûd wen nesara. Ya Rebbî bilo em ser sirat musteqîm bin, bilo ne em wekî vana bin ulaîke ellezîne gadibte aleyhim ya Rebbî humul yehûd wen nesara gayril mexdûbî aleyhim weleddallîn ulaîke ehlud dalal Ellezîne sârû aled-dalâl, Vonod ê bi dalal dimeşîn, bi kufrîyo dimeşîn, tewmet nedikirin, îbadetliqîyo ji te ro nedikirin, Umman ya Rebbî me dûr bike ji vê kafirno, vê muşrîkno, vonod ê bi rêkê şoşbîn dimeşin, ya Rebbî bilo em bi rêkê vonon nemeşin ya Rebbel alemîn. Ihdina s-siratal musteqîm, siratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mexdûbî aleyhim weleddallîn. Paşê emî bibin emîn. Şûrê di emîn me'nê çi? Innî şûrê di emîn, Allahümme emîn ey îstecib lî duaî ya Rebbel alemîn. Innî heva bi xwe dua e, tu ber Rebbê xwe digerê, innî me'nê duê te qebûl kê û innî te hîdayet kê înşeallah û însan bibin amîn se. Melaîke jî hew jî vê re dibên Allahümme amîn. Te got amîn, melaîke jî dibên amîn. Fe Xwedê û Pêxember ji we razî be sallallahu sellem noko me fehm kir û em elimîn çi mane sê suret El Fatiha, min ji we re tefsîr kir bi tiştekî mubessate yanî bihês innî em îstîwab kin û em têkin mêjî xwe û aqlê xwe çi mane sê suret El Fatiha, çi mane sê El Rehman El Rehîm, çi mane sê Eûzû billahî mîneşşeytanîrrecîm. Yanî ya Rabbî me ji şeytan dûr bike û hereketê şeytan dûr bike û ef'alê şeytan dûr bike, me ji vê tiştî dûr bike ya Rabbî, bila em însanî rehmenî bin, bila em însanî min ehl ta'a we't-teqerrub îleyk bin ya Rabbel alemîn. Xwedê û Pêxember ji we rozî be û tiştîkî ez ê bi we re bibêm înnî fedlê Sûret El-Fatîhe pir e, ê dixwaze meselen bizewice Sûret El-Fatîhe royî çel yek neqlo bixwîne ser ovê û vexin rû bi rû we bikin bi ê Xwedê yanî nêzîkde winî bizewicin înşeallah mê şebab ew qîz. Meselen tikê keşif ji xwe re sekê Înnî çi ser min heye tine ye, ovinî xwe wîne û Sûret El-Fatîha 41 neqlo ser do bixwîn. Bîsmillahî kir Sûret El-Fatîha ser vê ovê do bixwîn, bixwîn, te go weleddallîn te xelos kir Sûret El-Fatîha pif vê ke ser ovê bilo îşek besît ji xwezî te derkeve werê ovê tiştîkî pir besît e hono. Paşê bîsmillahîn ke vê avê vexe, ba'dî te çelyak neqlo te xwend, tê pê bihesê, serî te ê kê giran bibê, ew piyê te, ew ser nefesê te, ew meselen tevzandin, serî te giran bîn, derî te giran bîn, zanibi sihir ser te heye, ser sîngê te giran bî meselen, ser piyê te, ew serî te, meselen ser nefesê te teng bî, zanibi vi derê nifûs ser te heye, Meselen derê te tevizîn, ser te hesed heye, tiştî nîhano bi canî te livî, zanibe mes ser te heye. Yanî elmuhim vê e'radna ê hersê ku bihesibîn wekî hev e, sihir, çe'v, hesed, mes yanî e'radê wan wekî hev e. Ba'dî te av vexwirib tu bi vê tiştî hesî, to vilê mubeşereten tê çi bikê? Royî neqil ke gul ruqye min e. Ruqye min ser vê qenotê min ê El Îslam û Nur bi zimanê kurdî heye û ser qenotê min Kinûz El Enwar heye. Win dixwezin gul vê ruqyê ne royî neqil ke, win dixwezin ê Kinûz El Enwar royî neqil ke qanebê qanebê 21 rû heta 41 rû heta canê we vedihesê. Hinek hene dibên şêxê min em gul ruqyê te dinin meselen em pê dihesin tiştînî bi canî me çêdibe gironbîn, tevzondin ew êşek ew ser sîngê me giron dibe zirar tine bilo bi we re we bibe û ruqye me terkînin mutebea kin heto canî we pok dibe. Tiştî di bi we re çêdibe vê e'rada bi canî we do heye hevno vê îşî dikin menê çi? Menê win gul ruqye nekin menê innî ji canî we derkeve. Welîzelîk wextê win gul ruqye dinin û sûret Fatiha we xwend ser avê 41 neqlo we vexwe royê neqil ke 41 rû ew 21 rû we gul ruqye no 21 rû ew 41 rû temam bikin heta canî we pak dibe û ruqye malê xwe de vêxînin menê berekê û menê riziq înşeallah bi îznê Xwedê Rebbil Alemîn. Ez ê baro bibim ê bi qenotê me îştîrak nekirî îştîrak kin tef'îl zirrî ceres bikin û qenotê me belo bikin bila milletê me fêde jê bibînin înşeallah bi ê Xwedê me ji we re Sûretul Fatiha me tefsîr kir Xwedê û pêxember ji we rozî be. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك ولا إله إلا أنت عليك توكلت وإليك أنبت وأن محمدا عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.